Temam li dûr vê mijarê em ê gotûbêjan digel birêz Mihemed Îsmaîl endamê desteya Serokatiya ENKS'ê li Rojavayê Kurdistanê li Qamişloyê gotûbêj bikin ku bi rêya Skype'yê digel me ye. Birêz Mihemed dem baş we îro çalakiyek li dar xist di çarçoveya xwenîşandaneka hêmnane û ya sivîlane. We dixwast dengê xwe bigehînin. Lê bi mixabinî ve ji aliyê grûpekê ve yanî tevlîhevî dirust bû, hinek xwenîşander birîndar bûn. Tu dikarî behsa êrişa wan xwenîşanderan bikeyn û ew kiryarên di nava xwenîşandanê hatîne kirin, çi hatibû kirin, çawa êrişî ser genc û xurt û xwenîşanderan hate kirin, wan çi dixwast, çi ji we re got? Spas, silav û rêz ji hemî karmendên Kurdistan TV 24 re û herwesa hemî temaşevanên Kurdistan re. Bi rastî ew ku wê kiryarên di vî alî de û grûpê wan hatin yanî xwepêşanderekî zor e. Rêyekî rêjeyekî gelek îro Encûmena Niştimanî Kurdî qebûl kiribû û hatin hazir bûn. Ji vê partiyên siyasî Encûmena Niştimanî Kurdî her wisa welatî rêxirawa Aşûrî Demokratî xelkekî baş Kurdî ewan Qamişlo li her cihek rêgirî girtin û tengayî sloganên gorî sloganên xirab bi heqê welatparêzê Kurd Yê hemî nimûne ne xelkekî ku yanî ser mistewa gelkî bilind e bû. Zarokin anîne û ên ne di rêzê de rastiya weqatinê ye. Piştî neçar bûn da bi xeberê mileta piştre kevir ber xelkê şêwazê baranê ber hat. Birêz Mihemed nizanim dengê te gelek xirab e, min haj dengê te niye, bi duristî dengê te nagehîtin, ez bêjim dengê te hinek çêbîtin, daxwazê ji kontrolê dikem hinek dengê te çêkin, bo vê çendê min haj dengê te hebît em karîn gotûbêjan bikeyn. Li ser wê peyamê, ew peyama we îro arasteyî cîhanê kirî, arasteyî wan welatan kirîn ku xwe li Rojavayê Kurdistanê, xwe li Sûriyeyê dikin xwedî lê mikur dihên. We çi di peyama xwe de araste kir di hemberî Neteweyên Yekgirtî de? We çi arasteyê wan kir? We çi daxwaz jê kir li dûr vê mebesta ku hengû xwepêşandan jê re kiriye? Me muzekereyekî arasteyî nûnerê Neteweyên Yekgirtî kir pê de pêşwaziyekî gelkî germ me re kirin. Gelkî dilsoza Pêşwaziya me kirina wan dîta tiştêk bi çê heqê xelkê belkî pê şermezar dikin me va ne tiştêk hatî kirin me jî di muzakera xwe de nû miletê me bikire dijî jiyaneke berê Sûriye Sûriye qeyranek ye berê me bi tirk bûyî ji bo bihabûna kelûpel Pistên xelkê û rêjeya çapemeniyê her tişt wiha bû. Her wisa meseleyê ferda li bajar li ser xelkê gelekî zor û giran li ser elê rêj wa distînin tehdîda silahê û tehdîda kefê her wisa binçavkirina Encûmena Niştimanî pênc sala berxebat yan û nimûne ne. û em hez dikin ku dengê me bigihê îdareyekî ne yasayî bû welatê yekgirtî welatê yekgirtî welatê UN-ê. Ser vê yekê em hêvî dikin nameyê me bigihînin UN-ê ku halê vî Tamam birêz birêz Mihemed we îro we îro gotarek pêşkêş kir li hember xwenîşanderan li hember ew kesên li wi derê xirve bûn daxwaza vê çendê dikir ku ev biryarên ji aliyê Rêveberiya Xweser werin helweşandin her wiha girtiyên siyasî yaxud çalakvanên siyasî yên yên ENKSê serbest bihên berdan. We. Ev çalakiya îro li dar xist. Hîn wê berdewam bin li ser wan çalakiyên xwe yên sivîl li bajar û bajarokên din yên Rojavayê Kurdistanê yan îro we dawî pê aniye û çaverê derencamên muzekera xwe dikin ji UN'ê û layanên peywendîdar? Rastî me li hemû derê îro yên Encûmena Niştimanî Kurdî hemiya miletê me li her cihekî Kurdistan kirin. Lê xebata me ya berdewam e. Xebata me ya berdewam e di maweyê cemawerê siyasî, dîplomasî û cemawerî û rêxistinî û her şêwazî de berdewam e heta ku çi tengavî li ser miletê me tune em ê taş miletê xwe yanî miletê xwe bisekinin. Me me soz dayî ku em ê xebata xwe berdewam bikin heta ev tengavî li ser miletê me hûn ya Kurdî di pêşeroja Sûriyê de misoger be. Ser vê yekê ev seng û zehmetiyên ku ev pîvelan Çêkin ev e xebata miletê me naçemînin xebata me dewam be. Hemî astên siyasî, ser astê diplomasî, ser astê cemawerî berdewam be bo heqê miletê me. Bo kêşeya Kurdî miletê me tev de ne Hikûmeta Kurdî ye yan hizbekê yan kesekê. Bo miletê Kurd e û rola miletê Kurdî nemîne muhim e ji pêşerojê. Birêz Mihemed Îsmaîl gelekî spas endamê Desta Serokatiya ENKS'ê. Bi mixabinî ve daxwaza lêborîn dikem ku deng ne baş bû, min hay ji dengê te nebû îtir problem ji enternêtê heye. Dibe enternêt li wi derê hindekî lawaz be, hindekî zeîf be. Em ê hewl bidin careka din cenabê we tevlî geştên nûçeyan bikin, tevlî Kurdistan 24 bikin ji bo derbirîna Yaxud amajekirin bi helwêstê ENKS'ê li dor wê çalakiya ku îro bi rê ve çû û berdewamiya wan çalakiyan. Me dixwast di gel ser gelek mijarên din li Rojavayê Kurdistanê gotûbêjan bikin, gotûbêjên kurdî-kurdî, kurdî-sûrî, rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî di aliyê ewlehî ve, di aliyê aborî ve, di aliyê her siyasî ve bi hemî awakê lê mixabin mamosta Mihemed biborîne. Deng ne baş bû, problema teknîkî hebû, dengê te nedigihişt min, biborîne. Spas bo amadebûna te ku li Qamişlo di rêya Skype'ê tu digel me bûyî. Gelekî spas.